چییە دەرمانێ دلێ من دێ وەڵاتێ تەدە دیلبەر وەکی با ئەز دگەرم لێ سەرا و داروخان و کەلەهان ئەز دنەرم ئاخێ دەرگاهێ کەلاتێ تەدە بۆسم بلەبان ئاوە دەرمانێ دلێ من خۆش دبت پێ جەگەرم ji cihan min tu wî daxwaz û tu armanca minî ji evîna te yê dîlber têne dil sed keserim çi dibî ko me vexwînî ji du salan demekê ko bibênim te bi çeng û perûbazik difirim ji du ebrûyê te cana têne dil xencer û tîr ji ser enguştê me xanim bû wexwîn ta biserim ger dixwazî tu ceger xwîn bikujî lê nebişûr bi du lêvên şekerî bêje bimir ez dimirim